Navê min Helîma Osman. Ez bi xwe yanî li serê kanî mezin bûme. Jiyana min hemû li serê kanî bû. Heta hinekî temenê min mezin bû. Tedî dema ez di nav partiyê de min partî nas kir jî di 99a de min partî nas kir. Tevlîbûna min e di nava partiyê de di 99an de bû. Ji ber ez bi seroketî bandor bûm û bi şehîdan û bi hevalê kar û xebat dikirin min pir ji wana hez dikir. Min got ez jî dixwazim wekî jinekî şoreşger ez jî bi wana re dixwazim di nava kar û xebat akevim. Di wê demê de ez tedî hîn temenê min jî ne pir mezin bû. Min kar dikir. Hevalekî jin mala Ebdilkerîmê Baqistanî keçekî wana hebû Sûreya min bi wê re kar dikir. Dayikek bû ew jî keça xwe gerîla bû min û wana me bi hev re kar dikir me karê cebhawî dikir. Tedî di wê demê de her tişt siriyet bû yanî veşartî bû. Em diçûn hemlê ê palê nîskan, palê me hewaşê pambo me dikir, me alîkarî top dikir. Tedî ji bo digot ji bo hevalê çiyan. Di wê demê de min kar dikir heta demê ku ez bû wextê zewacê yanî min nedixwest ez bizewicim hinekî min pir zor û zehmet kişand ji ber malbata min ez dam Kobanî dam lawê apê min di wê demê de min pir êşek û zehmet kişand ji ber wê çaxê em ne yanî Me hîn xwe wek jin nas nedikir, mafê me tune bû, heqê me tune bû em biaxiviyana. Ji ber hinekî me zehmetî kişand heta em zewicîn. Ez yanî sala 2000î zewicîm, ez hatim Kobanê. Di wê di wê demê de jî hinekî min ez dûrî partiyê ketim, min pir zehmetî kişand heta dîsa şoreşa Rojava dest pê kir. Di wê demê de dîsa min xwe giyande hevala min digot ez jî dixwazim yanî kar bikim bira va salê min e ku ez zewicî giş vala nerê. Ji ber ku min yanî ez qîz bûm min kar dikir hîn ciwantiya xwe de min kar dikir. Ez dixwazim dîsa tevlî kar û xebata bim. Wê çaxê rejîma behs hîn di Kobanê de bû. Heval bi dizî dîsa kar dikirin. Wê demê de ez bi xwe nexwendî me yanî însaneke umî me ji ber ku eyb û arekî malbatî û nedihîştin keçik herin dibistana xor dişandin keçik nedişandin. Ên di vî milî de jî me zehmetî dikişand. Ji ber mafê jin di her derekê de yanî tune bû. Di ne nava malbatê de hebû, ne di nava her tiştî de yanî mafê jin tune bû ku biaxiviya. Yani di wê demê de hinekî min ber xwe da min digot ez jî dixwazim ez kar bikim. Min heva xwe giyande hevalan di temenê piştî zewaca xwe. Ez hatim min heval dîn wê demê de hîn tedî şoreşê dest pê kiribû hîn rejîm jî di vê derê de bû. Me dest bi taxan bi rêxistin dikirin. Yanî em diçûne taxan me cerîde bela dikirin. Bi dizî me bi şevê bela dikirin me digot ji bo ku hikûmet me nebîne. Hêdî hêdî gihîşte astî îna ke bereder bê. Kar û xebatê meclisê me bi dizî dikirin em ê meclisa ava bikin berî ku rejîm derkeve. Zaten di 19 tîrmehê de me rejîma behs ji nava Kobanê derxist û me êrişî ser ew ê hikûmetê kirin, me rejîm ji Kobanê derxist wê derê de yanî rejîma behs ji Kobanê derket, me meclisê xwe ava kirin. Me kar û xebatê meclisê dikir, kar û xebatê meclisê dikir, salekê me kar û xebatê meclisê dikir. Piştî salekê. Îca hêzê eskerî hatin avakirin. Te dî YPC bû, YPG bû, YXK bû. Ji te re bîm aseyîşa xort bû, aseyîşa jin bû. Di wê demê de hevala ku hinekî yanî islûbê te û rî bi rêbazê te eskerî gamê te derbasî xebatê eskerî kin. Di wê demê de min erê kir, min got ez ê derbasî xebatê eskerî bibim tevî ku ez dayîk im. Yanî ev xewn û xeyalê min in ku ez çekê eskerî li xwe kim, rahêjim qilêşê ez paristina ax û welatê xwe bikim. Di wê demê de ez derbasî xebatê eskerî bûm. Em pênc hevalê jin bûn. Bi tevî yanî bi her rengî em gî pênc hevalê jin bûn. Navê yekê Zozan bû. Ew jî niha zilamê wê ragihandinê hevjîna Lezgîn e. Ew jî li Qamişlo dimîne hevala min e. Di wê derikê de em tevlî tedî xebatê eskerî bû, em pênc hevalê jin bû tevî yanî tehqîqê û tevî endamtî û paristin û giştî pênc bûn ji ber ku hîn kesî wek hêzê eskerî qebûl nedikirin. Wek jin derbasî nava xebatê eskerî bibe kesî qebûl nedikir. Hinekî zor û zehmetî bû di Kobanê de ji ber ku eyb bû eşaîr û me meselê erf û adet hinekî zehmetî me dikişand. Em derbasî xebatê eskerî bûn. Em çûn ketin destpêkê em ketin perwerdê. Perwerda Şehîd Şîlan me 15 roja perwerdê xweser kir ji ber ku em hîn meselê rê û rêbaz û axaftin û li hemberî zilam çawa em ê xwe biparêzin, li hemberî civakê em ê xwe çawa biparêzin hinekî yanî perwerdakî biçûk yanî tenê naskirinê me ji kar û xebat re. Di wê derê de me 15 roja perwerda xwe kir, em me hat asayîşa jin ava kir. Asayîşa jin me ava kir, hêdî hêdî demê pêşî asayîşa jin kesî qebûl nekir. Yanî demê çekê eskerî li me bû her kesî axaftin dikir digot û çawa jin û çekê eskerî li xwe kin û herin paristinê bikin û herin midahaman û herin dewriyan yanî eyb bû. Di wê derkê de me her tişt da ber çavê xwe me got em ê xebat bikin, em ê tekoşîn bikin, em ê bihêlin ku em jin xwedî tişt bin, xwedî maf bin, xwedî biryar bin, xwedî çand bin, xwedî ziman bin. Ji ber wilo yanî me hinekî li hemberî civakê jî me ber xwe da. Di wê derkê de hêdî hêdî yanî me xwe îspat kir wek jin milet jî hêdî hêdî em gel jî em qebûl kirin. Hejmarê me zêde bû. Ji pênc kesan em bûn deh kes, ji deh kesan em bûn 20 kes. Heta hejmarekî baş temam bû. Di wê derê de şerê Girê Spî dest pê kir. Şerê Cebhet Nesra. Eynî nozdî tîrmehê me tedî pê îhtîfal bû sala ewil bi nozdî tîrmehê me îhtîfal kir. Bû sibehê jî bîstê mehê bîstî tîrmehê jî şerê Girê Spî dest pê bû. Dest pê bû dest bi şer bû îca. Li wê derê de çar halê Kobanê hatin girtin. Di navberî me û Cizîrê de hat girtin rê. Di wê derê de yanî şerekî hovane, şerekî nebaş, şerekî bê mirovahî, bê ehlaqî hat kirin li ser yanî civaka me Kurd. Di wê derê de şehîd jî çêbûn, birîndar jî çêbûn. Ji ber ku hîni jî şerê ewil bû, ji ber yanî tecrübê hevala jî tune bûn. Li erdî dûz bû, li deştê bû. Yanî şehîd jî me gelek dan, me birîndar jî gelek dan. Di wê derê de yanî tecrübê me jî çêbûn di milî şer de ji ber ku me hîn perwerdê eskerî nekiribûn. Demekê ew şera hat sekinandin. Demê ku hat sekinandin dest bi perwerdê eskerî bûn. Ji ber me xwest me got heval meselen hîro em leşker in û em ti wek leşker jî em tişkî nizanin. Tenê em zanin ev qilêşa em bi çi rêbazî xwe biparêzin, em çi rêbazî paristina xwe bikin, em bi çi rêbazî şer bikin ji ber em tişkî nizanin. Di wê derkê de em çûn em ketine perwerda Şehîd Munzir li Xerab Eşkê. Me du meh û 15 roja me perwerdê eskerî kir. Me perwerdê eskerî kir, piştî me perwerdê xwe eskerî xelas kirin, tedî hijmar roj bi roj zêde bû. Îca me paristin dikir. Wek YPG û YPC li xetê pêşî bûn, em wek asayîş li xetê duyemîn bû. Wek ev gunda rêzgar dikirin, em diketin ev gunda ewna hinekî pêş de diçûn ji ber paristina YPG û YPC bûn em li du wana bûn. Me got ji bo pişta wana vala nemîne. Bi vî rengî şer berdewam kir, şer berdewam kir heta yani 2014. 2014 berî yani 15 mehê wilo em ketin perwerda dîsa perwerdekî leşkerî li gundê Minazê. Em dîsa 45 riya ketin perwerdekî leşkerî te dî perwerdê eskerî tim berdewam e ji ber ku tehlîmat hebûn meselen wek paristin kê timî di perwerda keve. Piştî ku me perwerde xelas kir deh 15 roj şerekî giran ê DAIŞ'ê bi ser me de hat. Şerê DAIŞ'ê îca DAIŞ êrîş kir. Te dî ew sîleh xwe û tiştê xwe hane herî giran ji Mûsilê Şengal çû. Êrîşî Şengalê kir. Ew sîlehê ku li Mûsilê wanîn hemû kom kirin berê wana dan Kobanê. Êrişekî herî giran çeteyê DAIŞ'ê bi ser Kobanê de hat. Yani li ber çavê hemû dinyayê bû. Şerekî hovane bû, şerekî wehşî bû. Tedî dewletê navnetewî jî elasas digotin em ê piştgiriya Kurda bikin. Ne ti piştgirî bû. Yani li ber çavê me. Yani demê ku teyarê Emrîka radibûn me li dora xwe mêze dikin me digot wexta yani lêxê. Te dît goyê lêxê. Me mêze dikir davit çend xara xwe davitin piştî ku ew dumana xelas bû me dinê çete teve tang û topê xwe êrîşî me dikine. Yanî hemû li cihê vala dixistin. Yanî ev bûyera li ber çavê me bû. Yanî wek şervanê YPC û şervanê YPG wek aseyîş yanî wek gelê Kobanê bi rastî jî berxwedaniyakî herî girîng kir. Te di wê derê de yanî şerekî herî giran bû. Te dî yanî hemû silehê xwe giran. Ê tenê ê me jî silehê me herî giran doşka bû, bîsvîng bû, qilêş bû. Li vaya jî tikê bê li hemberî yanî tikê bê li hemberî NATO te şer dikir. Ne tenê çeteyê DAIŞ'ê bûn. Wek alîkariya ku dewleta Tirk bi çeteyê DAIŞ'ê re dikirin. Yanî ew yanî çeteyê DAIŞ'ê ne bi tena xwe ka ew dikirin yanî şer dikirin. Û bi hevkariya dewleta Tirk, bi alîkariya dewleta Tirk, desteka dewleta Tirk yanî wana kar dikirin. Li ber çavê her kesî didîtin ku alîkarî wana re dikirin ku çete li cem xwe derbas dikirin. Yanî bi vî rengî yanî Kobanê ber xwe da. Kobanê ber xwe da wek Arîn Mîrkan. Yanî ez bi xwe şahidê wê bûm. Dema ku em çûn Kaşê Miştenûrê me dît dîwara qul dikin em bi xwe ez dîmenekî wê yanî bi xwe min dît jî û ez vê re wek şehîd Arîn Mîrkan yanî min bi xwe jî dît. Digo ev Kobanî ji çeta re bibe goristan. Yanî bi xwe bi rastî jî yanî kir goristana çeteyê Tirk û û çeteyê DAIŞ'ê. Bi rastî jî canê xwe feda kir û ne bes wê tenê û hevala bi seda wekî wê yanî hîşt ku Kobanî rast bi Kobanî bê, bi lehengiya Kobanî, bi berxwedaniya Kobanî, bi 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 yanî bi tilîlê YPC'ê bi her yanî bi hêza xwe û bi moralê xwe hîştin ku Kobanî nekeve bin destê çeteyê DAIŞ'ê. Birîndariya min bi xwe ez tedî piştî şerê Kobanî ez dîsa min xebatê eskerî dikirin de berî ez birîndar bibim teqrîben bi heftakê ez ji xebatê eskerî derketim. Min digot ez jî dixwazim xebatekî civakî bikim û bi taybet xebatekî ji bo jin bikim. Ji ber timî min sîleh rakirî û timî min ez bûme leşker ez dixwazim îca ji bo xebatekî jin bikim ji bo jin. Ji bo em jî zanibin em karekî ji bo jin dikin. Ji ber wilo min ez derbasî rêxistina Sara bûm dijî tundiya li ser jinê. Kar û xebatê rêxistina Sara min dikir wek astê rêvebiriya herêma Firatê bû. Di wê derkê de ez derbasî gundê Qeremix bûm ji ber piskirêkekî jinekê hebû malbatê digot em ê vê jinê bikujin. Min jî digot heta yanî dolopek xûn di canê min de heye ez ti carî nahêlim ji wek jin tilîkê xwe birîn bibin. Ez ê xwe feda bikim ji bo jin. Min rabû ew jina bir gel malbata wê ku em tensîqê çêkin di navberî malbatê de silhê çêkin ku ti piskirêk çênebe. Em çûn gelekî sibê heta ez saet nehê sibê çûm salvegera keçekê bû jî. Ez sibê de çûm heta pêncê esir. Pêncê esir ez hatim min jinik ji mala paristinê bir min bir gundê Qeremix ku ez vegeriya saet 9 û 20 deqe keşfê li min xist. Yani ez vir de bi nik çûm ji wê de bê nik hatim. Di wê derê de dest û nigekî min çû. Ez û hevjînê xwe bûn. Zaten erebe jî a min e malê bû, ne a rêxistinê bû. Demê ku karê bi şev derdiket, ez erebê xwe malê min kar dikim. Min digot yani ez zehmetî nagînim hevalê xwe. Hinekî bira şifêr jî îstîrahê bike, ez ê bi erebê xwe malê derkevim. Kar hinekî karekî acil hebû. Di wê derê de keşfê saet 9 û 20 deqe keşfê li min xist. Destekî min çû, nigekî min çû. Wê derkê de min xwe winda nekir. Yani ez neketim. Min kêlek xwe nêrî min dî hevjînê min tune. Min bang kir min got min xelas kin. Kes yani wê derê de tune min xelas kir. Min bi destekî xwe dîreksiyonê erebê girt û min xwe ji erebê avit. Tevê agirê ku min ketî, bi cilê min ketin, ser çavê min, laşê min gî şewitî. Ez ji erebê derketim, piştî ku ez ji erebê derketim, hevjînê min hat got ez sax im ne mirî me, nigê min girt. Em îshafî meşvê kirin. Îshafî meşvê kirin bû tedî wê êvarê ez emeliyat bûm min hîn xwe winda nekiribû. Dema ku ez ketim emeliyatê min xwe winda kir ji ber ku texdîr kirin. Bû sibe textor hatin got got heval em ê tişkî ji te re bêjin bes hema xwe aciz neke. Hemû textor hatin dora min. Min got çima çi heye yanî ez ê aciz bibim. Got ji ber ku nigekî te çû. Min got heval ez keniya min got demê ku însan diryakî şoreşê re çû wê her temenî jî bidê. Wê nigê xwe jî bidê, wê çavê xwe jî bidê, wê canê xwe jî bidê. Wê xwe bi qurbana vê axê ke û vî welatî ke. Ji ber ku demê ku me soz da va şehîdana û me destê xwe da ser sîngê xwe, me bi sond xwar bi xwîna şehîda, me temenî her tiştî kirêkî, ji ber ku ez kêfxweş im ku dest û nigê min çû, bes hema hîn zimanê min neçû, hîn mêjiyê min neçû, hîn ew hêz û quweta min neçû. Ez dîsa jî kanim, ez ê li ser nigê xwe bisekinim, ez ê dîsa kar û xebatê xwe bikim, ez ê dîsa berdewam bikim, ez ê yanî ez jî bibim wek jinekî ku perçek ji canê xwe dayî, ez kêfxweş im. Ez dîsa jî deyndarê şehîdan im, ji ber min ji seroketî û ji şehîdan re li hemberî seroketî û şehîdan min tiştek nekiriye. Ez dîsa dibêm ez bejna xwe li ber va şehîdana ditewînim û seroketî ji ber ku min hîn tiştek ji wana re nekirî, ez dixwazim hîn kar û xebatê xwe pir bikim û li hîn ji vê astê bîtir bikim û ez azatî ji Rêber Apo re dixwazim.